Êvara we bi xêr bînerên Çarpel Medya îro şev dîsa di bernameya Panorama Çarpelê de ez û hevkarê xwe Mehmet Selîm Uzun em ê rojevê binirxînin. Di rojeva me de helbet hemî tiştên ku di vî du sê rojî de rû daye li Kurdistanê û der û dorê Kurdistanê em ê behsa wan tişta bikin. Hema yekser ez ê bêjim Kek Mehmet Selîm Uzun tu bi xêr hatî. Û paşê jî ez em ji bîneran ji temaşevanan daxwaz dikin yek bira bibin endamê YouTube'a Çarpelê du ew guhdarê me ku ew ê werin guhdariya me bikin bira pirs û şîrovê xwe têbiniyê xwe jî eger ji me re binivîsînin ew ê bernama me dewlemendtir bikin ew ê pêşiya axaftina me jî berfirehtir bikin û hema Piştî wî jî ez ê bêjim hûn tev bi xêr hatine û em dest pê dikin. Em pêşî diçin car din diçin Rojavayê Kurdistanê ji ber ku li wê her çiqasa li Bakur jî îro zaf van roja zaf germ e lê em ê ji wê dest pê bikin. Em dizanin ku ji alîkî ve hevdîtinên Kurd û Kurd hêj berdewam in, hêj dawî lê nehatiye. Tu hêj encamekî ku erênî ku em bêjin heye tune ye. Lê xeyn ji wî gelekî beyanên dewletên ku li wê ne li Sûriye û li Başûr li Rojavayê Kurdistanê ne beyanê wana hene ê Fransa, ê Amerîka, ê Hollanda, ê derûdorê din hene û dîsa Di wî navbeynê de li Başûrê Kurdistanê jî bi bi hikûmeta Kurdistanê bi bi berpirsên Başûrê Kurdistanê wekî rêzdar Serokê Herêmê Nêçîrvan Barzanî û her wiha dîsa bi bi birêz Mesûd Barzanî re dîsa peywendî hene ku ku ENKS du roj berê li gel Mesûd Barzanî rûniştibûn behsa ewka kiribûn û her wiha dîsa vay li li helbet li Şamê jî gelekî tişta dibin carna gotinên ku xweşê me nayê ji ji Şamê em dibihîsin lê carna gotinên ew berpirsên li Rojavayê Kurdistanê wekî Rêz Mezlûm Ebdî û her wiha Îlham Ehmed ewana jî ji ber polîtîkaya ji ber çareseriya ku ku bikaribin herêmê biparêzin beyanên cûda cûda dertên. Wekû nimûne Mezlûm Ebdî ku bi Mihemed Şer'e re Cûlanî re axifî bû wek wek têgihiştinekî ku ku di nav helbet ku bibe federalî jî ya jî bibe otonom jî dê helbet esker bibine yek lê wek ê Başûrê Kurdistanê dîsa pêşmerge herêma xwe biparêzin ev ê dinê jî aliyê dinê biparêzin pêşniyar kiribûn ku ku eskerên her du aliya di nav sîstemekî de werine bicîkirin. Ev hem ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê ez wisa şîrove dikim ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê bû ku ew sîstema ku ne ew teşkîlata eskerî ku heye neyê rûxandin ya jî neyê lexvkirin û were parastin ku herêmê biparêze. Her wiha jî her wiha jî wek dewletên derve ku li dij berjewendiyên Kurda li dij pêkhateyên Kurda li dij ku ku destkeftiyên Kurda kar dikin eva dibe bersivekî ji bo wana ku ku di sîstema dewletakî de, di sîstema Sûriyê de, di sîstema ewkê de ku bikaribin xwe biparêzin. Lê ez nizanim ka hevkarê min birêz Mehmet Selîm Uzun di vî warî de çi dibêje, elbet êwî jî dîtinê wî hene. Paşê em ê dîsa dewam bikin. Belê. Spas, selav û rêz ji bo guhdarên me, şewanên Çarpel Medya. Bêguman em Kurd, hemû Kurdên welatparêz çar parçeyên Kurdistanê û cîhanê em bêguman bi şev bi şev û bi roj yanî ewa me li ser Rojavayê Kurdistanê ye. Û li ser tiştê ku li Tirkiyê û Bakurê Kurdistanê Xwedê giravî piştê ku Bahçelî rabû got Abdullah Öcalan were û ew bi ew ê nav dikin biratiya Kurda û Tirka. Em wana taqîb dikin, rojevê de çi tiştê dî hebin, dîsa jî em dizivirin hemû Kurd bala wan ser wan tiştayî. Loma jî di roj ewa me de rojeva me de jî dîsa giranî ew di pirsin. Bi rastî Rojava yanî rewşekî dîrokî de derbas dibe. Heta Trump were her kes dixwaze rolê xwe ew ê xwe li Sûrî bilîze û Tirk bîlhesa har bûne, dewleta Tirk dixwazin tiştên dî destê bixin destê xwe. Şer xurt bûyî derdora baraja Tişrînê û pirê Qereqozaxê ana jî Til Temirê de tên ba hev û du. Dilê me bi Rojavayê Kurdistanê rayî, bi xelkê wê dilê rayî. Lê dinya rewşa navnetewî ji bo Kurda baş e. Ew avantajê herî mezin ew e wek cenabê te jî bi kurtahî rewş anî ziman. Amerîkayê, welatên Ewropa ê dewletên mezin be, ma ewa umûmiya dinyayê be, kamuoya dinyayê be jî aliyê Kurda danin û ji wan nebaya ji wana Tirkiye zû da Rojavayê Kurdistanê îşgal kiribû. Yani hinek tişt di rojevê danin. Îro tiştekî muhîm heyî, civînekî li Îtalya heyî, dewletên mezin, Amerîka, Dewletên Yekbûyî, İngiltere, Fransa, İtalya, Hollanda, ez bawer im Almanya li Îtalya dicivin li ser rewşa Sûriyê biryarekî bidin ya jî helwesta xwe diyar bikin û ew bo Kurda pir muhîm e. Îro qasê ku me gudarî kir ew kên Amerîkayê got ku me hê jî HTŞ rejîm ji lîsta terorê dernexistî heya Trump were em dernaxînin. Ew jî elametên tiştên in ku dinya Amerîka bîlasa welatên Ewropa wî rejîma nû dişopînin û di bin çavderiya wan de ye. Ew jî ji bo Kurda tiştekî baş e ji ber ku bi rastî Esad, rejîma Esad çû li ê ku hatine ser hukmê ciyê wî girtine ji wî rejîmê baştir ninin. Wana gelek caran me gotiye selefîst in, cîhadîst in, terorîst in û hem jî di warê navnetewî de li ser van biryara dinyayê heye ku wana terorîst in. Der Tirkiye jî tê de di terora lîsta terorê danin û ew Sûriya ku rejîma ku heyî hemû xwînrijandine, hemû qatil in yeko yeko û wana anîne kirine berpirsyar, xeterekî mezin e, dinya dibîne, Tirk ji bo Kurda, ji bo welatê Kurda, ji bo destkeftiyê Kurda dibêjin terorîstan. Ez bi xwe dibêjim esil terorîstan ana li Sûriyê dayî, esil terorîstan wê dirêyî terorîstên cîhadîst ê hemû dinyayê ji Uygura bigire heta welatên Ewropa li her derê bûyî merkeza hemû terorîst û cîhadîstên dinyayê, esil terorîstan ana Sûriyê de ava dibe, îcar ji bo dinyayê xeter e, ji bo Kurda xeter e, siyaset tiştekî din ê lê rastiya sahayê coğrafyayê tiştekî din ê, em wana hemû lazim e nêz de bişopînin û siyaseta Kurda li gor wê be, pêşniyara me, daxwaza me, hêviya me berpirsyarên Rojavayê Kurdistanê li gor wê rastiyê hereket bikin ku heya ana yanî. Wer xuya ye ku polîtîkakî realîst dimeşînin û zû bi zû xwe ewk nekin, daxwazên xwe, talebên xwe de ew ê nekin. Rewşa Rojava, Rojava Kurdistanê wek min got hemû Kurd dişopînin, tevî hemû xeter û rîska û firsatekî mezin e dîrokê de firsatekî carekî dî di vî sedsala bîsta de ketî destê Kurda. Ew qedera Kurda çar parçe de li ser qedera Kurda tesîr dike, dîrekt tesîra wî li ser ew ê hebe Bakurê Kurdistanê, ew ê Başûrê Kurdistanê bîna xwe fireh be û tesîr li Rojava jî bike. Loma ji bo Kurda bûye ku xalqa herî muhîm kilît dilê me, hêşê me, her tiştê me li ser Rojavayê ye. Spas. Kurdistanê Kurd bi dest bixin, ev stadu dibe pencere ya jî dibe eynik, dibe neynika ku di lê Bakurê Kurdistanê û her wiha li Rojavayê Kurdistanê û tesîrekî mezin jî dê li Başûrê Kurdistanê bike. Ji bo wî jî, ji bo wî jî dibê Kurd bi hemî awayî, ne ku Rojavayî tenê, bi hemî ji seranserê Kurdistanê bala wan li wê be û her axaftinekî gerek çêker bikin û her pêngavekî, her pêşniyarekî dibê çêker be ku bikaribin ku bikaribin ew aliyên ji ji Rojavayê Kurdistanê heyetekî hevpar ku hemî aliyên Kurd tê de xwe temsîl dikin çi ê nav ENKSê çi ê nav PNKê û her wiha ev ên ku li dervayê wan mane û li ger pispor û rewşenbîr û rispî û hemî aliyên din dibe îro mecbûr in mecbûr in ji bo ji bo pêşeroja Kurdistanê bi giştî û her wiha ji bo roja Rojavayê Kurdistanê jî ku aniha Nêrînên dewletên dinyayê wek ê sala şerên yekem ê dinyayê nîne li beramber Kurda ku ku anha anha hemî jî dizanin ku di dinyayê de wextê wî ew çaxî sê dewlet hebûn wek Îran û Osmanî û Misir paşê bûn 22 dewletên Ereba paşê bûn nizam çend dewletên din li wê çêbûn dinya çêbû lê ji bo Kurda tiştekî tune bû. Em xwe bawer dikin ku helbet dewletên dinyayê jî ew taybe Fransa û Îngilîz û evê din a hem neheqîkî dîtin û hem jî dîtin ku heta mesela Kurda ji ber ku ava 100 sal e Kurd dest danenîn her ji bo têkoşîn, ji bo serxwebûna xwe, ji bo azadiya xwe têkoşan, dîtin ku Kurd dev jê bernadin û nehatin asîmîlekirin, nehatin tunekirin jî 100 sal borî hê jî dawa welatê xwe, dawa çanda xwe, dawa zimanê xwe, dawa hemî tiştê xwe ku ji netewîtiyê tê duwî dawî dane, ji bo wî şer dikin, ji bo wî têne kuştin, ji bo wî jî ewana jî li xwe erqilîne ku bi rastî neheqiyekî li wan hatiye kirin wek Putin du hefte berê beyanekî xwe de got ku dewletên dinyayê li Kurdan neheqî kirine ku dewletekî Kurda li wê nehatiye vekirin. Eger Rûsya eger bi tiştekî wisa li xwe îkrar hat tê wê manê ku Fransa û Almanya û çiye İngiltere û evê din a hê zû de ew kirine. Ewana hazir in lê dibê Kurd bi xwe hazir bin. Ji bo wî dibê Kurd bi xwe bikaribin temsîliyeta xwe çêbikin li gor şertên niha daxwazên maqûl biçin pêşiya hem dewletên ku li wê niha ew dikin ku biryara Rûsya çi Sûriye didin divê bi pêşniyarê xwe bi yekdengî û tiştên maqûl ku niha dê werin qebûlkirin li gor şerta plana xwe A, B, C, D daynin li gor wî biçin bikevine nav bazariyê biçin xwe bidin îspatkirin. Lê ev civîna hay ku anha cenabê we behs kir ku li İtalya tê çêkirin di pêşiya wî de dibiye li Şamê konferansekî çêbiye ku sîstema dewletê li wê bihata axaftin heta berpirsê Yekîtiya Mileta ew jî li wê bû. John Peterson e bawer dikim ew bû. Ew jî li wê ye ku Yekîtiya Mileta dîşa spartiyeyî ku ew wê derê hel bike bel ji bo Yekîtiya Milet ew pêşniyar bike ji bo destûr û filan û pêvan. Lê va diyar e dibê ew dewletên ku li wê anha desthilat in di nav xwe de di li vî civîna hay li Îtalya ku hatiye kirin dibê bibin hemfikir ji xwe re xaçerê ew ke rêçekî daynin ku li gor wî li Sûriyê êdî dest bi karên pratîk ê pêşerojê bikin. Tê de îşê aboriyê heye, îşê berjewendiyê heye, tê de îşê stratejîkê dewleta heye, tê de belkî stratejiyekî 100 salê din datînin werhasil ewana dê li wê hazir bikin lê ya dilxweş ya jî ku me ew dike ku Tirkiye tune dû civînî de ku Tirkiye tune û Tirkiye jî helbet niha di ciyê xwe de ew dibe û berpirsê Amerîka jî piştî wî civînî dê were Tirkiye îca bi dewleta Tirkiye re rûnê bi wan re yeko yeko biaxife. Di vî navbenî de pêşniyarên elbet me serî de jî behs kir ku anha beramber Tirkiye ji bo ku sînorê xwe biparêzin Kurd dibêjin bira ew dewlet tên ku li wê ne wek Fransa û Amerîka nizam çi bira werin ji me re zonekî daynin bira wana biparêzin bira Tirkiye jî ew qesa xwe ew neke. Em binêrin çika çi dertê lê ême hêviya me dîsa ew e û daxwaza me ew e ji siyasetmedar û hemî aliyên Kurdî milî ku bikaribin hewl bidin ku ji Rojavayê Kurdistanê heyetekî muşterek derbixin ku bikaribe berpirsiyatiya van kara bike. Belê. Fermo. Na na kerem ke. Na na mi go ewa xala dudiya ma da xala dudiya. Xala dudiya em dewam kin em biçin elbet xala dudiya ew ke ew kî pêvajoya İmraliyê ye elbet pêvajoya İmraliyê wek cenabê we jî zane ava bû du meh 2 meh û 2 roj e 2 meh û rojekî ye werhasil ku ji devê wan derketiye belkî di pêşî de salekî 6 meh 5 meh ya jî demekî di pêşî de hev hatine dîtin ku û dizanibûn Tirkiye jî dizanibû ku tê Sûriye teqlekî wiha were avêtin û dê ji bo pêşeroja Tirkiye jî xeterî çêbibe ji bo wî xwe hazir kiribû û rabûn bi destê Baxçelî tiştekî wisa kirin ku kesekî bawer nedikir di ewkê de her kes ji bo her kesî digotin erê lê ji bo Baxçelî meriv tiştek wisa nedata bîra merive ku derkeve here heta do digotin terorîstin dibê ji vir derkevin ya bibine Tirkiya jî ji vir derkevin lê dotira rojê jî çû destê wî ew destê wan girt wek di siyasetê de ku hergav dibêjin dijminên hergav dijmin tune dostê hergav dost jî tune va diyara wisa ne berjewendî ye berjewendiya wan wisa tê ewana bi xwe xeteriyekî dibînin lê divê em jî vî xeterî bi awakî din bibînin ji bo xwe wek firsetekî bibînin ew xeteriya ku Tirk tê dane Kurd Tirk ji bo xwe xeter dibînin tê wî maneyê ku firsentekî Kurda heye ku bikaribin wî ji bo xwe bixin pêngavekî bixin derfetekî divê Kurd wisa bifikirin û yek jî va pêvajo dest pê dike kiriye û dewam dike va di nav xwe de hemî partiyên meclîsa Tirkiye ê ku li wê ne nav meclîsê de hev dîtin ez bi xwe wek ew pêşniyar dikim dibêjim gelekî baş e ku heta na nehatine ba Kurda ji bo çi bira ew Tirk di nav xwe de bibin hemfikir bi hemfikirî werin paşê jî werin ba Kurda ba partiyên millî partiyên Kurdistanî bira werin ba wana bêjin wela em aliyê Tirkiye viya dixwazin dem jî tê de dem jî tê de em aliyê Tirkiye viya dixwazin ka hûn çi dibêjin bira Kurd jî li gorî xwe hazir bikin wextê ku hatin bikaribin bersivekî wisa bidin belê. Yani ez dibêjim eva baş e ku heta niha nehatine ba partiyên Kurdistaniya ji ber ku ewana tevê Tirkiye ne ê meclîsê ne meclîsa Tirkiye ne bira bibin hemfikir paşê îca werin bi aliyê Kurda re bi muxatabê xwe re hev dîtina bikin belê. Temaşevanên hêja guhdarên delal yani. Ana rewşekî heyî li Tirkiyê ev rojeva ku heye ew prosesa ew pêvajoyek tê meşandin wek kek Mîrza got du meh û rojekî ye. Yanî weka ku dîrok dubare bibe. Yanî di dîroka Kurda û Tirka da hinek demên momentên dîrokî henin. Bi kurt be jî ez ê bêjim weka ku ev moment, ev dîrok dubare dibe, tekrar dike. Wexta Tirk ji Asya Navîn ser hespên xwe û qimiza xwe vedixwerin û şûrê xwe hatin wek Kurdistan jî tê de welatên medenî, sîvîlîzasyon, medeniyet tê de bû îşgal kirin. Malazgirtê de 1071 bi xêra Kurda himberê Romayiya Romen Diyojen vî şerî qezenc kirin, Kurd bûn, askerê Kurda bûn. Ev moment yek e dîroka Kurda û Tirka de ku Tirk bi saya Kurda bi rastî pêşiya xwe vekirin û Anadolî îstîla kirin welatê me jî tê de. Loma ez bi xwe tiştê wiha re ne ev in tevî hinek Kurdê me henin dibêjin ew Kurdên me ku esker bûn di bin ew Alparslan de wexta zafer qezenc kirin û wek kêf kirin gotin me lez girt, me lez girt, me lez girt û Malazgirt jî ji wê tê. Ev tabî tiştekî din ê ez bi xwe teoriyên wiha re ninim navê Malazgirtê jî dibêjin ji wê tê. Momenta dudiya dema Yavuz Sultan Selîm û Îdrî û Şah Îsmaîlê Sefawî, Osmanî Împaratorî û Împaratoriyeta Sefawiya bû. Osmaniya xwestin sefer bikin li ser Safawiya Şah Îsmaîl, Kurdistan dîsa jî qadê şer bû navbera her du împaratoriyeta de rabûn du Kurda ketin. Du Kurda ketin wê demê hon Kurdên me welatparêz û beşdarvanên me, temaşevanên me dizanin Îdrîsî Bitlîsî ser navê Kurda rolekî dîrokî lîst, rabû hemû ba eşîrê Kurda kirin, 26 eşîr, Konfederasyona Eşîra û meclîsekî mezin da biryar girtin. Gotin em Safaviya tercîh bikin ya Osmaniya ji ber ku şertê wan ê şerkirinê tune bû. Hemberê yek împarator şer bikira her duya jî dibûn yek. Dîrokê da wa îro jî problemê wan henin bi hev re lê wexta Kurd bin dibin yek. Îcar a baş gotin em mecbûr in yekî coğrafya me qedera me ye em yekî tercîh bikin. Rabûn biryar girtin tevê ku Îdrîsî Bitlîsî Şîî bû, Şîa bû, Osmanî tercîh kirin û pêşiya Osmanî hat vekirin. Osmanî Yavuz Sultan Selîm çûn Çaldiran û dûra wan zefera qezenc kirin. Ew moment du bû. Momenta sisiya Herbê Cîhanê ê yekem de Împaratoriyeta Osmaniya çû ji Trablusê bigire, Balkana bigire heta welatên Ereba hemû Anadolî ma, Îstanbul îşgalê de bû û Tirk rabûn cemiyet vekirin, Îngilîz Muhîpler Cemiyetî, Amerîkan Mamlakçılar Cemiyetî Îstanbulê de. Kurd rabûn li welatê xwe li Urfa, li Enteb, li derê dî şerê çekdarî kirin hemberê Fransiya, hemberê ew ê dî û mudafayê hiqûq cemiyetî Kurda ava kirin. Mustafa Kemal rabû ket piyasê got mektûb dişand şêx, beg, serok eşîr, axayê Kurda re got ayağınızın turabı olayım yanî ez ê bibim axa binê ningê we rîca û minnet dikir. Îcar Kurd di wê demê de rabûn Çanakkale'yê de bedelekî mezin dan. Maalesef Seyîd Abdulkadîr Efendî Serokê Kurdistan Tealî Cemiyetî bû got Türklerin bu müşkül zamanında dema ewa zehmet zor zehmet Tirkan de em birayê xwe Tirkan re li paş rewa nexin. Dîrokî xeletiyekî dîrokî bû. Tirka dîsa xwe ji wî ew ê filitîn saya Kurda da filîtin. Ew jî bi serê xwe ye û hinek momentê dinê jî hene ne hewcî. Ana ewa çara pêncayî ku Tirk, Tirkiye bi rastî ketiye tarîkekî pir mezin. Rojhilata Navîn da dîzaynekî nû çêdibe, hudûd tên guherandin, Sykes-Pîcot îptal bûyê, Lozan îptal bûyê, hukmê wan nemayî, kes xwe bi wan re girê nade, dixwazin hudûda biguherînin, coğrafya siyasî biguherînin, Tirk viya baş dizanin, bîn girtin û wek te got Baxçe Dewlet Baxçelî ku dewleta Kurd temsîl dike û ji hineka jî ew girt wî tiştî ku yek aktör ji İsraîl e di wî projeyê de ew girt ku bi rastî Tirkiye wek dîrokî di xeterekî mezin dayî bi gotina wan bi xwe di ewa bekayê de ye. Yani mayîn û nemayîna Tirkayê îcar wek desperat, wek çavgirtî rabûn wî proje anîn holê rol dan Baxçelî, Baxçelî de merivê dewletî ye. Ê ku dîro jiyana wî ewka wî kolandiye dizane bi kî derê girêdayê xizmetê kî dike a dewletê. Ricar rol dan wî ew anî. Wexta wiya dibêje dixwazin dîrok dubare bikin. Çawa di Malazgirtê de, çawa di mesela Şah İsmail Yavuzê de Kurd xapandin, çawa şerê cîhanê de Kurd xapandin û piştê ku Cumhuriyeta xwe ava kirin, Kurd qatil kirin, îmha kirin, asimile kirin û heta îro hatiye. Vî carê jî dixwazin bêjin erê em Kurd û Tirk biran in, wî ew ê xelas bin, dîsa eynî tiştî serê Kurda bînin û dixwazin viya jî bi destê Kurda bidin kirinê. Kî ye? Destê wan da yek ewk maye, şansekî, aletekî maalesef Abdullah Öcalan e. Abdullah Öcalan di hepsê dayî meriv dizane tu siyasî û huquqî û li gor ewa ew ê hepsê bifikrî normal gerek heqê wî axaftinê tune be. Derbazbûyîna wî, rola wî çi dibe bêje, gerek bêje ku ez girtî me, ez bi îrada xwe nikarim hereket bikim. Lê em dizanin binî da çi têkilî hene. Serî da bi Abdullah Öcalan re li hev hatine, Abdullah Öcalan derxînin, ew jî bêje ku yani Kurdino tiştê ku dewlet dixwaze, dewleta Tirk wek Tirk divê bikin û plan projê dewletê çi menfaat meslehata we jî berjewendiya Kurda jî di viya dayî viya bikin, dixwazin viya bidin ji wî gotin û wexta meriv ew heft madde daxuyaniya ku ser navê wî Süreyya Önder û Buldan ew kirin têda ya ji bo Xwedê gotina Kurd tuneyî ya Kurdistan jî bere gotina Kurd têda tuneyî tu tiştek têda tuneyî ji bo Kurda ya dixwazin wî bidin wî gotin û îrada Kurda dîsa dil bikin, dîsa îrada Kurda bikirin û ser Rojava, Rojavayê Kurdistanê, ser demê û dem jî xistine wî ye, dem wek joker e, naberê de diçe tê, ez dirêj nekim, di ewê de ku dawiyê de proje ev e, eger wek wan nebe jî Abdullah Öcalan rabe hinek tişta bêje û dem di nav demê de damara Kurdî heyî meriv qebûl bike. 6 milyon Kurd rê didin, Kurd in. Ne wek em bêjin ê ku demê îdare dem partî îdare dikin. Ê ku dij derkevin vana bêjin we dît. Me digot wana terorîst in, me digot wana dijminê ku dewleta me nin, wana bi teror örgütî re hereket dikin wana nin û zemînê ku heyî hê xurttir bikin û bi şiddet herin ser wan tasiye bikin. Loma Erdogan bi xwe jî dibêje, Bahçelî bi xwe jî dibêje, dibêje Kadife eldiven içinde demir yumruğumuz var. Yani di lapikên qedîfê de. Ewka me ya hesin jî heye. Eger wiha we nekir, wê çayê hûn ê bibînin, em ê çi bînin serê wan, tehdîtekî ji bo qetlîamê, ji bo ewkekî nû ew bikin. Siyaset ev e, plan, proje, senaryo ev e. Tu ewekî berjewendiyekî miletê Kurd di wî projeyê de tuneyî. Ha em ne dijî ku şer bên ravestandin. Yani em serî de dibêjin ku bila şer Bakurê Kurdistanê bê rawestin, dewlet jî dev ji ew ê berde û êş hêzên çekdar PKK jî lê diviya de ew tuneyî. Diviya de Kurda çar Bakur û Rojava bîlhasa vana dîl bikin, bi her avayî ji tiştan mehrûm bikin. Proje ev e, proje Misak-ı Millî têxin jiyanê. Belê, yani bi rastî yani dewleta Tirkiyê eger em bizanbin, eger em hinek ew bikin, rastiya xwe de naxwaze şer raweste. Çimkî hebûna şer derfet ji bo xwe dibîne ku biçe aliyê wek cîgî mîna Efrînê îşgal bike, ku li wê tu şerekî jî tune bû ji xwe re xiste sebeb. Hebûna şer ew e ku niha çiye li nizam 40 gazên çiyayên ewkî baregeha eskerî çêkiriye li Başûrê Kurdistanê. Hebûna wî şerî ji bo Tirkiye, Tirkiye naxwaze şer raweste. Tirkiye êk tiştê ku ana dixwaze ji bo Kurda wê rojê birêz Hemîd Bozaslan di Artı TV de li ewkê de hevpeyvînek wî hebû. Dibe di 913 de Terakî, Îttihat Terakî ji Ermeniya re got binêrin eger hûn ew bikin em dikarin we nas bikin lê divê hûn di nav ewkê Tirkiye de Tirk bimînin. Eger na hûn ê bimirin, nemînin, divê îro eynî tişt ji Kurda re dibêjin. Tiştê ku ji Kurda re dibêjin, dibêjin tamam em wek Kurd qebûl dikin, lê gere hûn Tirk bin. Li Tirkiye gere hûn Tirk bin, tiştê ku îro ew dixwazin, dewleta Tirkiye dixwaze, ew e ku bi awakî yanî ji bo Kurda heta ne tu wek cenabê te jî got, tu gotinekî li ser mesela Kurda tune an hatin pêvajoya wan da ya jî di nav ewkê wan da. Ne jî İmraliye hatiye û ne jî di axaftinên ku ew hetan hat dikin, tu ewkekî Kurda tune tê de, meselekî Kurda tê de tune û dibêjin ji xwe Kurd hene û birayê me ne, Tirkiye demokratîk e, çi yasa ji bo min heye, wisa jî ji bo Kurda heye. Mesela Kurda tune dibê li ba me. Yani dewleta Tirkiye îro wisa dibêje û êca eme em xwe ketine ew kê ya jî gelo bi rastî tiştek wisa heye ya jî tune ye. Bi rastî ew ê sibê car werin îca ka ez xwe ew dikim ka sibê ku werin bi aliyê Kurda re hevdîtinên bikin, bêjin wek Meclîsa Tirkiye biryar dan, qerar dan ku gotin tamam em ê bi van xala herin bi rêya Dem Partiyê em ê herin bi Kurda re, bi aliyê Kurda re biaxivin. Ew werin çi biaxivin? Ez ana wî difikirim, ew werin çi bêjin? Ew bêjin em ê otonomî çêkin, em ê mesela ziman hel kin, em ê mesela nizanim çi hel kin, werin em bi awakî nizam li ser masekî rûnin ku em bikaribin pêşeroja xwe bibînin. Bi dîtina min heta niha tu ewkekî wan ê wisa tune, lê dibe ku nava du rojî de piştî ku car din niha biçin İmralî werin, ew ê hefta pêşiya me îca biçin, dawiya heftê biçin Selahattin Demirtaş û ew jinik çi bû navê min ji bîr kir. Ew ê biçin wana bibînin û paşê ji wê jî biçin İmralî, bêjin wala heta niha ê ku me top kiriye ev in, ka îca tu çi dibêjî ew ke. Û ji bo viya ew jî hazir e. Yani dibêjin qendîl hazir nîne, nizanim çi hazir nîne, ve qendîl biryar dane, ewana jî dibêjin Abdullah Öcalan çi bêje, em li gel in, em li dij pêşniyarê wî jî nînin. Wek legal, wek ewkê xwe de wisa dibêjin, ka sibê du sibe çi dibêje, em wî nizanin. Lê tiştê ku em dizanin heta niha ji wê yek kelimekî wek cenabê te jî behs kir, di nav berjewendiyên Kurda da ji bo pêşeroja mafê Kurda tu tiştekî tune, ka em çi dibêjin, ka ew ê çi bibe, ka em ê di pêşî de bibînin, hindik ma zav nemaye. Va gotina dibêjin em ê biçin aliyê Kurda jî bibînin. Baş e ku wisa jî gotine serî de jî min behs kir, min got aliyê Tirka ye bira li hev bikin bi bernameyekî ji werin aliyê Kurda bibînin. Ew ê Kurd ji xwe bersivê xwe niha didin ava televîzyona da hema hema bêje serokê hemî partiya ê Partiya Welatparêzên Kurdistanê jî PSK jî û HAK-PARê jî û PDK jî ewana ewkê xwe dane û ji bo ku bikaribin gav bavêjin bersivê Kurda heye niha. Yanî ji bo ku Tirkiye bikaribe ya jî Tirkiye pêngav bavêje ji bo hevdîtina ji bo ser masê rûniştin Kurda daxwazê xwe diyar kirine ne ku niha diyar kirine. Ava demek dirêj e daxwazê xwe diyar kirine ku dibêjin mesela ziman e, mesela navê Kurdistan e, mesela karkirina bi navê Kurdistan e, siyasetkirina bi navê Kurdistan e, mesela girtiya azad berdana girtiyên siyasî ne. Evana salek ye du sal e evana zû da di rojeva Kurda dane û pêşniyarê Tirka dikin. Eger Tirkiye bixwaze wan qebûl bike, wana qebûl bike ser sere ser çava. Bira wana pêşî wana qebûl bike ku rêya hevdîtinê û hev pêşveçûnê û çareseriyê ku rê vebe. Eger na ez dê tiştekî ji vî jî dernekeve ava ava bi tenê bi tenê tirsa Tirkiyeyê ku Rojavayê Kurdistanê jî wek başûr statuyekî bigire û peşkê wî jî were Bakurê Kurdistanê û her wiha Îran jî dê bixwaze nexwaze dê Îran zeîf bibe nemîne bi wê awayê nemîne li wê jî dê tiştekî mecbûr bibe ew çax Hemî tirsa Tirkiyê ew e, îca ji niha ve ji xwe re li rêya digere ka çawa dibe. Belê. Belê em xala me a dinê çi bû? Rewşa Bakur û temsîliya Kurdî bû, temsîliya milî ye. Em dizanin ku temsîliya milî jî ava demekî ye Tevgerekî ji bo wî heye, tevgerekî ji bo wî heye. Heta ji bo wî Partiya Welatparêzên Kurdistanê PSK û Haqpar civînekî bi 200 kesî ji rewşenbîr û siyasetmedar û rispiyên ku bêjin li ew kêne diyar in. Bi wana civînekî çêkiribûn li wê hinekî pêşniyar hebûn. Her li gor wî pêngavên din jî hene. Ew ê êdî êdî ku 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 ew kê wan li hev bikin ew jî mîna ê Rojavayê Kurdistanê nebe bikaribin li ser hinekî xala li hev bikin û bibin bersivekî helbet ew kê wan jî heye yanî divê divê ew jî divê Bakurê Kurdistanê jî ji bo ji bo daxwazên Kurdî li Bakurê Kurdistanê her wiha li aliyê din divê ewkekî wan hebe di nav wan de yekîtiyekî wan hevkariyekî wan û û tiştê wan ê konkret destê wan de hebe ku li ber çav destê wan de hebe ku bikaribin sibê roj bersiva xwe bidin li pêşiya eger eger Tirkiye xwest li gel Kurda rûnê bi awakî wisa ku wana aliyê Kurda bibîne li ba wana rûnê ew çav divê destê wan de hem yekîtiyek wan hebe hevkariyek wan hebe û destê wan de konkret pêşniyarê wan jî hebe belê. Ya spas. Ana di vê pêvajoyê de li Tirkiyê mesela Kurda da em dibêjin tabî mesela Kurd û Kurdistanê lê bi ewekî am mesela Kurda da ê ku di piyasê de nin aktor û faktorê ku di piyasê de nin xuyayî dewlet bi hemû rengê xwe, bi hemû partiyên xwe, bi hemû hêzên xwe aliyekî Kur cepa Kurda da jî ew ê da jî Dem Partî xuyayî Îmralî ye û bi wî girêdayî Qandîl e û Rojava jî otomatîkmen parça wî tiştî dervê wî hêzên dinê Partiyên dinê, Partiya Welatparêzên Kurdistanê, Partiya Sosyalîsta Partiya Sosyalîsta Kurdistanê, Partiya Maf û Azadiya Kurdistanê û hêzên dinê ew partî û hêzên ku xwe wek Kurd û Kurdistanî. Ew dikin, nas dikin û ser xeta millî nin. Vana wek siyaseta wan heyî, siyasetekî rast e, siyasetekî kurdî û kurdistanî ye, xwedî rol û mîsyonê nin. Bes di pêvajoyê de wek quwetekî polîtîk di ortê de tune nin. Û maalesef siyaset jî tu wexta ne quwet bî, tu di pêvajoyê de li ser maseyê bazariyê de kes hesabê te nake. Kes nabêje tu tiştê baş dibêjî, tu tiştê rast dibêjî, tu tiştê heq, huqûq, edalet, însanî difikrî. Na, quwet. Îca di vê pêvajoyê de, di wî rewşê de em çiqas tiştê rast, xweş, baş bêjin jî problema me ya ew ên ku dervê xeta întegrasyonê, xeta Tirkiyebûnê, xeta asîmîlasyonê derdikevin, du tiştê wan ê esasî, dîrokî, mecbûrî henin. Yek, mecbûr in, dibe nabe, bê qeyd û şert, dîrok, pêvajo, îrada miletê Kurd û ê ne tenê Bakur cihê dinê jî emir dikin, dixwazin ku em bibin yek, em jî nav xwe de yekîtî çêkin û bibin quwet ku em karibin di pêvajoyê de bibin hem teref hem jî muxetab. Tu wexta ne quwet bî, tu nabî teref, nabî muxatab. Dîlema me, problema me, ewka me ya hêrî mezin wan partiya ev e. Loma mecbûr in em ew hêzên ku henin pir baş e ku sê partiyên ku anha PWK, PSK û Hak-Par wek te behs kir wiha pêvajoyekî dest pê kirine û wê pêvajoyê çi dibe bila bibe, çi problemê wan ê hundirî dibin bila bibin, wê pêvajoyê mecbûr in bimeşînin. Em hemû endamê wan partiya û rêxistina û serokê me û kadroyê me û rewşenbîr û nivîskar û akademîsyen dibên çima Rojava nabe yek, çima nabin yek, çima nabin yek. Çima em ji xwe nepirsin, çima ji me nabin, hûn çima nabin yek, çima nabin yek. Em mecbûr in bi yekitiyekî çêkin û ew sê partî merkezî quwet e. Karin merkezqaçekî ava bikin û dervê wan rêxistinên dîn, partiyên din ê ku li ser xeta Kurd û Kurdistanê nin, hêdî hêdî rê ji wan re vekin, zemîn vekin ku fireh bikin û pir balkêş e. Nuqtakî te behsa komxebata Diyarbekirê kir Çalıştay, yanî mesajekî baş ji wê derê derket ku 200 kesê hilbijarte hatin cem hev, piraniya wan 80% wan kadroyên ser bi xwe, nivîskar û rewşenbîr ew bûn. Bi rastî mesajekî wan jî ku bi kêfxweşiya wan jî ewa belavoka netîca wê jî da xuya kirin ku eger ew her sê partî yekitiyekî dînamîk, bi aheng, bi ewê nav xwe de ava bikin, potansiyela ku kadroyên ser bi xwe ku nivîskar û rewşenbîrê Kurda ku henin, belkî 100 qat ji wan sê partiya bêtir in, xurt in, karên wana bikişînin, ji wan re jî bibin çekim merkeziyekî. Ew mesajekî hêrî mehî min ew tê de dît, ê wê çaxê ew rolekî dîrokî ye. Ji bo çi nakin? Eger me gudarî dikin, berpirsyarên her sê partiya baş zanibin ku ev rolekî dîrokî ye, ew berpirsyarekî dîrokî ye, ew kiryar ji vî zêdetir tiştekî nabin. Ew hem yekitiya me kare çêke û me kare bike muxatab û taraf, hem jî dibe sebeb ku em her yek partî bi kîtle re, bi însanên xwe re, bi xelkê Kurd re danûstandinê me xurt dibe, di jiyana de, di qada sosyal de jî bibin quwetekî, bibin xurt bibin, bi rê ve be. Loma tu evkê wî bahanê wî tuneyî, bê qayd û şart, çawa em dibêjin bila ê bakurê eva başûrê Kurdistanê. Ji Rojavayê Kurdistanê werin ba hev de eynî tişt ji bo Bakur derbas dibe. Tu wextê ku em vinda bikin tuneyî, rojekî zûtir û ew pêvajoya lîz, hesas û bi rîsk û bi firsenda emir dike ku em bikin. Eger Rojava serkeve, serketina me yê wê îvmekî dînamêkî bîne Bakur, ruhekî nû teze çêke û civata Kurd, miletê Kurd weka ku nû va jîndar bibe hûn ê bibînin. Ew bêdengî, ew ewa xew ewa mirinê, perda xewa mirinê ser Kurda rabe. Loma wezîfa me hêrî muhîm ew e û yek tiştî jî ez bêjim ew bikim. Eger dewlet, eger Dem Partî ew ê dî hê jî heta nehatine ba me, ew ên dinê ew nayê manê ku me nabînin. Du sebeb henin. Yek, talebê me, daxwazê me nin ku em daxwazê me Kurd û Kurdistanî nin, ji viya her du alî jî dûr in, ditirsin û ew talebê me karin proja wan, senaryoya wan xirab bikin. A dudiya jî em rastiya xwe jî qebûl bikin ku em jî nikarin anha li ser wan bi quweta xwe polîtîk ferz bikin. Hûn nikarin me nebînin. Em henin. Em ji wî quwetê de nin. Ew du tişt in. A sibê du sibê hatin, mesele çawa hal dibe? Bi şahsiyeta şexsekî de bi Îmraliyê, bi yek însan, bi Abdullah Öcalan re nabe, eyb e, şerm e, heqaret e ji bo miletê Kurd re ku yek şexs bike muxatab ku qedera ser qedera miletê Kurd biryar bide. Di tarîxê de tu ewekî de tu neyê me hemû xwendiye qedera xwe tayînkirin çawa dibe, du taraf hene, tarafekî de dagirker, kolonyalîst, emperyalîst, dagirkerka welat temsîlkarê miletê bindest, welatê bindest bi her awayî, bi her sinif û her tabaqa û her fikrê xwe bi ortax îrada muşterek lêvana bi yek alî bi hem jî bi şexsekî ji viya ewktir rencîde kirin tiştekî tuneyî Kurd di wî warî de baş zanibin, lazim em şiyar bin. Belê me Kurd behsa wî komxebatî kir, wî komxebatî de ewkekî daxwazek din jî derket ku ne ev her sê partî, ev her sê partî madem dest pê kirine wek destpêker bikaribin ew der û dorên din jî partî û rêxistinên der û dorên din jî bînin ba xwe bi hev re ewkekî derbixin grûbekî ya jî grûbekî xebatê ya jî grûbekî ku bikaribe bersiva van tişta bide bi hev re derbixin tê ewtir be û her wiha em dibînin ku problem ne li perçekî wek cenabê we jî got ne li perçekî Kurdistanê ye li her çar perçê Kurdistanê ye ji bo wî jî ji bo wî jî her çar perçê Kurdistanê aliyên millî aliyên siyasiyên Kurdî dibe ji nav xwe heyetekî wekî cenabê serokê Partiya Welatparêzên Kurdistan Mistefa Özçelik jî di hevdît du sê heb hevdîtinê xwe bi televîzyonê re ew kiribû ku bikaribin grûpekî pêkhateyekî şêwirmendiyê ava bikin di nav parçeyên Kurdistanê de ku bikaribin van bûyerên ku rû didin li dervayê rû didin ya jî di nav wan de rû didin bi hev re rûnên, bi hev re bişêwirin, bi hev re biaxivin û rêya çareseriyê bibînin û pêşniyar bikin. Ewa jî anha di vî demî de elzem e, pêwîst e, dibê dibê pêk were û dibê eva jî pêşniyarekî ku ji bo her çar perçê Kurdistanê ye. Ji bo wan partiyên ku elbet di nav xeta millî de ne û de xeta Kurdistanî de ne ji bo wan ew ke û werhasil em dikarin ji bo ji bo Başûrê Kurdistanê jî du gotinan bêjin. Em dizanin ku ji bo pêkanîna Parlamentoya Kurdistanê Yekîtî û Partî civînekî çêkirin. Di nav wî civînî de grûbekî ji bo karên pratîk pêkanîbûn ji her du aliye. Ewana jî dîsa do civînekî çêkirine, civînê xwe berdewam dikin û her wiha em dizanin ku serokê parlamentoyê. ya Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî jî do hatibû Enqerê, em behsa wî jî bikin, hatibû Enqerê li gel Reîsî Cumhurê Tirkiyê daniştinek wî hebû û her wiha li ser Wezîrê Derve Hakan Fîdan jî dîsa daniştinek wî hebû. Helbet em dizanin yanî ku nehatibû eşkerekirin, nehate vekirin ka çi xeber dane, çi nedane, lê her kes zane ku mesele çi ye, mesele her kes zane mesele çi ye. Ji bo wî jî em dizanin ku mesele dîsa Rojavayê Kurdistanê ye, dîsa Başûrê Kurdistanê û her wiha Rojhilat e. Îran jî ketiye tengasiya Rojhilatê Kurdistanê û her wiha Bakurê Kurdistanê ye. Ewan mesele hatine xeberdan, tu dikare tê de meselê aborî jî û tiştê wisa jî hatibe kirin. Û dibe ku sibê du sibe bi PKK re li hev werin ku çeka daynika ew çawa çareser be dîsa bi berpirsên Başûrê Kurdistanê re jî Tirkiye dixwaze wana jî biaxive. Ew kekî wisa çêkirine di civînê de Rêza Mesrûr Barzanî behsa di civîna meclîsê de civîn meclîsê civandibûn. Di wê de dîsa gelek tişta eşkere nekiribûn lê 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 behs kiribû ku çûn çûye û bi wan re civiyaye û mesela aboriye û mesela siyasî ye tiştê wisa xeber dane. Rojhilatê Kurdistanê rewş vekirî nîne. Ez zanim zaf ketine tengasiyê, Îran di tengasiyê de ye. Mesela Heşdî Şe'bî dixwazin dewam bike û Amerîka dixwaze Heşdî Şe'bî bela be. Îran jî dixwaze îlla Heşdî Şe'bî wê rojê serokê Iraqê li li Tehranê bû. Mesele jî mesela Heşda Şe'bî bû ku Amerîka zor dabû ser wan ku bên wî wî ewkî birûxînin û Îran jî ji wan re gotiye ji Iraqê re gotiye ew ke gotiye em li gel nînin ku ew bibe baş nîne ku ku Heşdî Şe'bî were ew kirin. Werhasil ew ew tiştana jî hene tiştî ku min kêm û hevalek min li vir hevalek min xelkê Rojhilatê Kurdistanê endamê pêşmergekî dêrîn e Silêman Keleşî ew ê jî behs kiriye di têbiniyê xwe de ya jî ewkê xwe de dibê hevkarî û yekîtî nefesa Mirova nefesa Kurdistanê ye, divê Kurdistan bi hevkarî û bi yekîtiyê ancak dikare xwe biparêze û pêş ve biçe. Em spasî wî dikin. Eger hebin tiştê din yekîtî digel hev karkirin bo Kurda wek hev wek hewa hewce ye, nabe Kurd wê derfetê li dest bidin. Eger hebin wisa têbinî û ew kî me jî ji me re bêje eger hebin dîsa pirs hevalên di rejiyê de. Gelek spas ji bo birêz Silêman Keleşî. Spas. Divê revend diaspora Kurdistanî yekrêzî û yekhêziya xwe pêk pêk nîne ya pêk bîne pêk bîne birêz Şoreş Zîrek Bêrtî hevalekî welatparêzekî me hêja ye pêşniyarek wî divê divê elbet karê me li li roja çiye li diaspora jî li Kurdistanê çi qasa ev kara giring e li diaspora hê du qatî wî Pêwîst e ev kara dîplomas cihê dîplomasiyê, cihê hevdîtinê, cihê karê xebatê li li diaspora ye. Diaspora dibe karê xwe bi bi hemî awayî bikaribe bi hev re bi hemî çend rêxistinên me yên li li diaspora hene bikaribin bi hev re di vî warî de ew jî bikaribin bi hev re bibine yek û bi hev re proje daynin bi hev re van karana bikin elbet ew qasa ew jî elzem e û pêwîst e Yekîtiya Kurda li welat çiqas ew be pêwîst be ê Ewropa jî ê diaspora jî ew qasa pêwîst e belê birêz Bedran Acar pirs cenabên we Bawer dikin ku di roja îronî de li Bakurê Kurdistanê karibe xeta netewî ava bikin. Ez bi xwe xweşbîn im di vî warî de. Ez ez ê xwe bêjim paşê birakekî Selîmê xwe bêje. Ez bi xwe xweşbîn im dê dê. Kurd bi awakî eger rêxistin tev tê de bin ya jî tê de nebin ê ku ji xwe re dibêjin em Kurdistanî ne lê tê Kurd ji xwe re cepheyekî ji xwe re pêkhateyekî ji xwe re grûbekî wisa derbixe ku bikaribe bersiva van tişta bide ew kar û xebat jî dimîne li ser karên partî û siyasetên ku li welat ji bo di vî xetî de kar dikin dimîne li ser wana. Elbet di navana em zanin ku ê her kesekî di hişê wî de berjewendiyê wî û nizan çiyê wî şexsî û filan û pêvan dikare derkeve pêş lê em bawer dikin û ji bo wî jî divê em kar bikin ku bi Kurd bikaribin cephekî wisa pêkhateyekî wisa li welatê xwe li Bakurê Kurdistanê derbixin. Belê. Ya li gorî min tabî di vê pirsê de dualî du tişt hene. Yani yek normal û rewşa fîlî û a dîrokî em ê ku xwe Kurd û Kurdistanî dibînin bi vî awayî pênase dikin ku dema çû min got navê wan rêxistina jî got em rewşa îroyîn da pêvajoya ku em tê danin rola me, mîsyona me, vîzyona me em bi xwe anha da temsîliya xeta millî dikin. Ew wek teorîk, wek siyasî, wek ew ê em temsîliya wî xetê dikin û em dibêjin ku her carê em dibêjin Kurdistanê da çar parçeyên Kurdistanê û bi taybet jî Bakurê Kurdistanê da du xetên vekirî eşkere henin. Xeta netewî Kurd û Kurdistanî û xeta întegrasyonê, xeta ku berê xwe dide Anqerê, berê xwe dide Tehranê, berê xwe dide Şamê, berê xwe dide Baxdayê henin lê bi taybet Bakurê Kurdistanê da em temsîliya xeta netewî dikin. Siyasî û wek dîrokî ew pêvajo, ew rewş û mercên îroyîn ne pratîkê de ne fîlî be jî wek rolekî dîrokî ew rol dayê me û Partiya Welatparêzê Kurdistanê jî di wî menê de di ewa rola xwe dayî, hişmendiya rola xwe a dîrokî dayî ku vî xetê yek ji wan hêzayê ku wî xetê temsîl dike. Ew bê şik wiha ye ku îro ew pir muhîm e, pir girîng e, ew qas Kurd bi îdeolojîk, siyasî û talebên xwe yê millî de çita daxistine wî rewşê de wî xetê parastin û heq, hiqûq, taleb, hedef, armancê Kurdistanê, miletê Kurd biparêzin bi serê xwe tiştekî mezin e, ew yekî pêvajoyekî dîrokî ye. Ha aliyê dinê de wek fîlî, wek somut, konkret şart henin ku ev hêzên ku xwe millî dibînin, ew dibînin ewekî ava bikin. Yani pirs belkî tam nivîsandinê de ne zelal e lê ez bi wî awayî fêm dikin ku karibin ewekî xurt, yekîtiyekî xurt ava bikin. Ama rewşa îroyîn de dîrek ez bêjim, rewşa ku tu rabî cephekî netewî ava bikî ew rewş û merc tune nin. Lê ew şert û merc îro henin ku çawa ew sê partî hatine ba hev û du bi kadroyên dervê xwe re ê serbixwe, akademîsyen, nivîskar û hêzên dinê êra karibin platformekî kare vî xetê, xeta millî temsîl bike ava bikin. Qet nebe ew mimkun e dikarin û eger em viya jî nekin a rastî hemberê tarîxê em sucdar in, hemberê milletê xwe em sucdar in, hemberê îrada gelê xwe em sucdar in. Viya em dikarin û wayî pratîk nîşan dide ku ev sê partî û ew prosesa ku dest pê kiriye kare viya bike, bal bikişîne ew Komxebata Diyarbekirê jî di wî menê de muhîm bû, rola wî ew bû û berdewam be. Ew bi gav bi gav e. Bi wî gavê hêdî hêdî gavekî ji wî xurttir, ewekî ji wî xurttir dibe ku sibê du sibê konjektur hate guherandin Tirkiyê de ku zemîn, şart û merc ji bo me ew ê bibin wê çayê em karin. Yekîtiyên firehtir, xurttir heta di seviya cephekî netewî de ava bikin. Lê ev rê bi gav bi gav e, bi gavê piçûk dest pê dike heya wê dirê de diçe. Em di vî pêvajoyê de in. Tu gavên piçûk navêjî û qala tiştên gavên mezin bikî, ew tê vê vateyê ku tu naxwazî tiştekî bikî. Loma ez bi xwe di vî warî de umîdvar im, dimîne ser kadroyên Kurda, serokên Kurda, rewşenbîrên Kurda ku mesûliyeta xwe zanibin, gor pêvajoyê gav biavêjin. Dem ev dem e ku Tirkiyê de û li Rojhilata Navîn seraser û bi taybet Tirkiyê de qirılmakî çêbe, ew qirılmakî siyasî, ekonomîk ev ê û rewşekî wiha were ku belkî em pê ra negihînin ku ber xelkê xwe bigerin û xelk ba me bike, bêje were me, werin, werin alîkariya me kin, me berrêxistinî bikin. Ez di vî warî de umîdvar im. Spas dikim. Belê gotinê te dawiyê ege hebe bêje em. Na walla spas. Gotina me dawiyê ev e ku yanî em umîdvar bin, em neyên xapandinê carekî dî di mesela biratiya Kurda Tirka de Halkların Kardeşliği min programekî dî de jî gotibû Kurdê me yê Zaza piştî hedîsa Şêx Seîd pir zulm, zordarî çêbû, gund şewitandin ew ê Xelqê me gotinekî gotibû, yanî rûspiyên me ew ê be hê jî tê gotin. Bi zazakiya wî dibêje, Ma û tirka ma este şikit piyo bîn ra, este piya nidusyen, gwîn rişya arî nidiyena. Bi kurmancî xwîn rijiyayî nema top dibe ya hestî şikiyayî nema hev û du digire. Ê me û ê ê dagirkera wiha yê. Wiha biratî û nizanim çi wiha ne îşekî ev e. Spas dikim. Belê. Belê bînerên Çarpel Medyayê em îro jî hatin dawiya bernameya xwe. Em gelekî spasê we dikin, spasê têbiniyê we dikin û eva saetekî em bi hev re ne. Mala we ava em ê dê bernameyê me wiha berdewam bin. Heta bernameyekî din em dibêjin hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û hêviya xwe û Kurdistaniyê jî winda nekin, qels nekin, em bi hêvî ne dê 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 Kurdistan çêbe ku em bixebitin. Bi xatirê we şeva mîne xweş.